ji asmên ve Tirkiyaya dagirker jê derên jiyane yên Rojavayê Kurdistanê dike xwelî û tawanên şer pêk dîne. Ji dêrikê bigire heta bi Şehba û Hesekê, bi dehên deverên petrol, kehrebe, av, nexweşxane û dibistanan hatine bombabaran kirin. Li gor nivîzgeha enerjiyeya birêveberiya Xweser, 38 milyon dolarên Amerîkayî wekî ziyana aboriyê li sektora kehrebeyê bûye. Ev jî dibe sedem ku nêzî milyonek kes bê kehrebe bimînin. Her wekî stasyona Helokê ya avê seba nebûna kehrebeyê hat rawestandin. Dîsa şêniyên Hesekê bê av dimînin. Proseya xwendinê di xeterê de ye. Desteya Perwerdeyê ya Birêveberiya Xweser eşkere kir ku 31 dibistan bûne armanca êrişên Tirkiyaya dagirker. Lewra bêtir ji 4000 xwendekaran nikarin biçin dibistanan. Tirkiya rageşiya Filistîn û İsraîlê keysbaz dike. Endamê Encûmena Resipîyan a Avustralyayê David Shobridge êrişên Tirkiyaya dagirker şermezar kirin. Bi gor wî Tirkiya bûyerên li İsraîl û Filistînê keysbaz dike û êrişî Kurdan dike. Êrişên li dij bi nesaziyê cihênî geranî û xemgîniyê ye. Gereke civaka navdewletî û hevpeymana navdewletî van tawanan rawestînin.